تیما آمد سپاره کل باکوری کردستان تیما هری نافداره و به میلیونان علیگرین وهنه دروژن زحمت را در باز دبه. لوره ده پیشبرگن 5 هفتین داویه ده یان تک چویه و یان جی نکاریه بسر بکوه. ده سروان تک چونن رجی آمد سپور نهال فدراسیون فوتبال یا ترکیه به جزای گران را روبرویه. لگوری روبرن آمد سپوره جخینی تکوشینه تو ره لپیشیوان نمایه. Eksikliklerimizi kapatma adına da söylemiyorum. کێماسیên me jî pir in. Lê ji xeynî kêmasiyên me em rastî gelek neheqiyan jî hatin. Cezayên pir giran li me hatin kirin. Hekem tim biryarên xelet dan û heqê me xwarin. Mufettîşên ku raporan amade dikin mixabin rastî nenivîsandin. Rast em îsal performanseke baş nîşan neda. Lê bila alîgirên me piştrast bin em ê muheqqiq bi ser bikevin. Lê pêşiya me tenê rêyekê ye ew jî ew e tekoşîneke baş bikin. Bunlara sığınmayacağız. آمد سپوره ji destpêka lîgê heta niha sê rahênerên xwe guhertin. Li gorî rahênerên nû tîma wan dê di hefteyên pêş de serkeftinên baş bi dest bixe. Bir hafta oldu bizim. Ez hêj hefteyekê hatime ser kar. Berê jî min heya meketîma Amedsporê dabû xebitandin. Baweriya min vê tîmê heye. Ji ber got transferên me nûne. Hêjî ahengeke baş pêk nehatiye. Lê di hefteyên pêş de em ê bilîstika xwe, taktîkên xwe, parastin û êrişên xwe tîma xwe bibin serkeftinê. Hücum opsiyonu vardı. Ahmed Spor di dawiya vê hefteyê li bajarê Rûhayê bi şanlı Urfa Sporê re bê hemberî hev. Futbolîzên tîma keskesor Ahmed Spor ji vê pêşbirgê re amade ne. Havalê me transferê me baş in. İnşallah em ê hinkî hevdû kaynaşmış bibin. Em ê daha baş ligê o maça hazır bibin em ê. Kafa olarak em pir hazırım ve maçera. Çünkü Mecizan'ın durumu ana pir ne başı. İnşallah em ve maçera çıkışı derkevin. İnşallah hava devam ki. Tîma Ahmed Sporê hefteya borî li mala xwe li hemberî tîma Trabzon Hekîmoğlu Sporê têk çû. Ji ber vê yekê Ahmed Spor di 21 puanan de ma û ji rêza pazdeyan daket rêza şazdeyan. Ger Ahmed Spor nikaribe xwe ji rêzên şazde hevde û heşdeyan xilas bike dê ji Lîga Duyemîn dakeve Lîga Sêyemîn. Ahmed Spor ji bo ku dawî li têkçûnan bîne û serkeftinên baş tomar bike 10 futbolîzên nû transfer kirin. Êdî xurtkirina hêviyên serkeftinê ne ji derve wê ji nava kulüba Ahmed Sporê bixwebe. Ev jî di destê vî kadroyê de ye. Maşallah dekak. Rûdaw Ahmed.